Roj baş heval silav û rêz belê berî niha bernamecek bas min ji we re çêkir bû min da xuyakirin hûn ê çilo karibin stranekî ji hunermendekî rê çê bikin nû çê bikin û kebîda yanê telîm daxwaziya hevala Bernamecek ya dikin bi were ne mezbût e yan jî ne kamil e yan jî ne şexal e yan mişkila çêdike ji komputer re. Ev izdareke 5.2 li cem heye bi rastî jî şexal e û hemû tiştê wê temam e. Ez jî ji we re tensîba wê bidime xuyakirin çilo peya dibe û ez ê ji we re rabitê wê jî bêxim bin vîdeo de ji bo karibin peya bikin. Belê. Ev melefê medxûta berî her tiştî hûnê ji melefê medxût derxin. Weke hûn dibînin min ji melefê medxût derxist. Melef vekin sê tensîb tê de ne. Tensîba ewil ev e hûn ê peya bikin. Bê mekatiba, mekatibê nînin sivik e û baş e ji bo telîmê yanî an ji bo tescîlê jî çêdibe yanî her tiştê dikarê tê de bikî bes bê mektebe yanî tu nikarê mekteba dikarê ji xwe re başqe bavêjî tê de ya siya jî em pêxin ev e. Weke hûn dibînin min hemû tiştê wê peya kir. Em herin lê mêzin. Weke hûn dibînin izdara 5 1 0. Belê ev tehdîsa wê jî belê. Weke hûn dibînin çilo efekta dixwînê. Yanî filterê deng in ev. Belê min gelek peya kirina. Piçikî wext dixwê heta hemiya bixwînê. Li cem we heger hindik bin wê zûtir Cubase pê bikeve. Bes li cem min gelek filter in. Mecmûa waves gelek e. Weke hûn dibînin li hemî digerê komputer tev digerê pişkekî serî yanî. Belê ev tehdîsa wê jî rîtm îzdarê bi hetsênin ew 5 0 1 bû ev divê 5 1 1. Belê ji nava melefê wê re remê derxin berî her tiştî. Weke hûn dibînin îzdara wê ya 5 1 0. Ev şiklê wê halo ev şiklê kevna min ev hetsên hûn ê bibînin çawa ye. Min ji melefê wê re dixistî ev sît û pa tehdîsê ye. Gelekî namînê. Only air. It's very simple. Bes ev bû. Weke hûn dibînin niha 5 1 1. Şiklê wê jî nû bû û serîtir dive jî. Berî niha me dabû xuyakirin û çilo tirekî vekin û taban mikrofon divê mono bê hesran. We jî niha mikrofonê îstemal dikim. Ev dengê min e. Ez dengê xwe disicilînim niha weke hûn dibînin. Weke hûn dibînin deng çilo hate sicilandin. Ez ê deng ji we re bidime xuyakirin. Rêk pêxist weke hûn dibînin wa dengê min tê sicilandin. Ez ê disekinim disekinî ewa disicilênê. Belê inşallah hevalno we feyde kir ji vê vîdeoyê û ez dixwazim hûn îştîrakê bi qenatê bikin û ceres fealênin û digel silav û rêz. Spas gelekî.